Bo yekem car paş lihevhatina Goran û Yekitî, şandeke Partî û Yekitî li Hevlêrê civiyan. Di konferansa rojnamewanî de Mehmûd Mihemed, endamê Mekteba Siyasî ya Partî ragihand, di kombûnê de behsa rewşa siyasî ya Herêm û Iraq û her wisa lihevhatina Goran û Yekitî kirine û got, Mijara din ya vê civînê taybet bû bi axiftin li ser çend xalên lihevhatina stratejî ya navbeyna Yekitî û Partî ku pêwîst e her tim li ser de xebat bête kirin. Navbirî got, Çi bernameyek bo civîn digel Tevgera Goran çinînin û li ser helwêstên xwe yên berê li ser karakirina parlimanê rijd in û şol bo wê dikin da ku di pêşerojê de civîn digel Yekitî dirêjî hebin. Pêştir wek gotin me îtîfaqiyek heye bi navê îtîfaqî stratejî و کۆمەڵێک مادەی تێدایە کە پێویستی بەوەیە کە بەردەوام قسەی لەسەر بکەین. توانیمان ئەو شتانەی کە پێویستە باسی بکەین باسی بکەین لەسەر ئەم اتفاقیە و هەروەها بەردەوام بوومان لەسەر ئەوەی کە اتفاقی استراتیجی وەکو پێشوو چۆن التزامی پێوە بکەین. لەبارەیەوە بەردەوامبوونا civînên navbera her du aliyan Rizgar Elî endamê Mekteba Siyasî ya Yekitî got, Di civînê de bi eşkere behs ji hemû babetan kirine û her wiha lihevkirina Goran û Yekitî û her du alî di mekteba siyasiya xwe de behsa wan axiftinan dikin ku îro ketibû rojevê de. Navbirî got bo çareseriya pirsgirêkên Herêma Kurdistanê gereh ji parlimanê dest pê bikin ji ber ku parliman çavkaniya pejirandina yasayê ye. Herweren got di civînê de bi partî gotine ku wekû Yekitî amade nînin postên Goran di hikûmetê de tijî bikin. ڕای یەکێتی لە ناو ڕێککەوتنە سیاسیەکە دیار و ڕوونە یانی پێمان وایە پەرلەمان دامەزراوەیەکی نیشتمانیە، دامەزراوەیەکی دامەزراوەیەکە کەوا یاساکان دەرەچوێنێ و ئەگەر بمانەوێت بارودۆخی سیاسی هەرێمی کوردستان بەرەو چارەسەر بەرین دەبێت لە خاڵی بەگەڕخستنەوەی پەرلەمانی هەرێمی کوردستان کە هەموو حزبەکانی کوردستان بە پارتی و یەکێتی و گۆڕانیشەوە لەوێ فراکسیۆنیان هەیە و نوێنەریان هەیە و پەڕلەمان بە هەر نرخێ بێ بخرێتەوە گەڕ بۆی هەوڵ بدەین لەو مینبەرە یاساییەوە، لەو مینبەرەیە کەوا نوێنەرایەتی خەڵک دەکات، چارەسەری کێشەکانی هەرێمی کوردستان بکەین. Tewerên civîna navbeyna Partî û Yekitî taybet bi rewşa siyasî ya herêm û peywendiyên navbeyna Partî û Yekitî bûn. Her du alî jî behs kirin ku şol bo wê dikin da ku civînên wan dirêjî hebin.